مجارة گواردنا دستوری بنگهین ترکیه جیه که شبابت و پرسین هر سرکیه ماکزا گونه و که او دبیجنه دایکای دیر یاسایان ایدیان بزن بینگلو اف دستور گواردنی لباکوری کردستان چاهت پیشوازی کردن سرانجام کسی اکادمیسیان و سیاست مدارین کرد چیه سبارتی و پرسی رئیس امام تاجر پارلمانتاری بری یه هدفی لدیاربکر gelme رئیس امام دماتا باش به ایدیل ترکیه نها حتی تگوتن کمیسیون جهات که آوا کردن جبو دستوری نوی ترکیه بیاوه دستوری نوی ترکیه اوا کو بحثاوی تکرین ده چا بتن ویساندن گلو ده چارچوبه وی دستوری ده آیا پرسن بنگهین این ترکیه ده بنا چاره سر کرن دم باش دستور ترکیه وکا کتے زانن وقت کومارا ترکیه ها تا آوا کرن ده 1921 ده دستور کی چیک کرن دو دستور ده نتوی نوا ترکیه دیجی tamam tede temsiliyete kavan hebu ev destureki demokratik bu. Pişti ve 1924 de desturek adım çebu. Dve desture de faşist ham bejir yani ser devleteka netev hate avakirne ev destur o ekuduna da vaka Kurda 30 milyon Kurdane wan tuna hesap kir. Pişti ve 1960 de disa desturi kadın hata çekir. Du da disa ci neda kurda. Ev destur ci 1980 به داربکی یعنی کنان evren diktatoriya wî de destureka nû hata avakirin destureki bi ser askerî çêkir leşkeriyê Tirk ve desturî çêkirin û ew destureka diktatörê Tirka bû ew destur nebû hincet ji bo xatirê ji we royê heta vêga meselê Kurd pêvajoya Kurd bê avakirin ya jî Türkiye ve welatekî weka Avrupa welatekî demokratik ew ê desturê misaade nekir ew destur çend cara hata guhartin wekî binêzî 45 car li gora hinekî xalê wî li gora hinekî maddê wî hata guhartin dîsa jî nebû hincet diya pêvajoya ku berê 2000 niha daha heta 15 li Tirkiyeyê disa aşîtiyê çêbû xwestin wê demê jî desturekî nû ava bikin ew ê desturê jî komisyon jî ew çax hata ava kirin û li ser heta nêzî heştê xal jî li hev hate kirin lê pişî 2015 de ew ê desturê wê komisyonê danîn cîkî û ew neha pêkirin lê eviya jî her roj jî dibêje gelê Kurd jî dibêje gelê Tirkî jî dibêje em bêjin ê îro Tirk berêve dibin partiya AK Parti Erdogan bi xwe dibêje tev dibêjin gere ev destur bê guhartin ev destur Bilê zaman heta Kortolma Serokê Parlamentoya Tirkiye dibêje evre çekiriye Bilê dibêje pêwîst e Tirkiye ji vî desturî bêta rizgar kirin yani ji vî desturî bêta rizgar kirin dema mirov bê mirov ji tiştekê bê rizgar kirin kewata ew tişt gelekî metirsîdar e kewata ew desturên ha ew jî wisa dibînin bi dînata rizgar bin li vî desturî û desturên nû serçe bingehê bête nivîsandin aya derdew û pirsgirêkên Tirkiyeyên beriyan ha bêne çare serkirin xaleyên esasî ku sedema Tirkiyeyekê yek dewlet yek ala yek netewe yek ziman yek nasname bête guhartin yani destur her çar xalê serî ek desturê de hene veka ku Cenab-ı we jî got yek al yek zaman yek nizanim netew yek nizanim çi tenebûna Kurda dûr de dibe Kurd tune înkarbûna miletê Kurd heye ev destur dîsa bê guhartin tufêdek ew çênabe lê ew sab bawerim destureke nû bênivîsandin êvan tê de tune bin yani em nel karşî nel hemberê ala Tirkîne em nel hemberê em bêjin Ankara ewke Tirkiye paytexta Tirkiye em nel hemberê wê ne divan xal de wana jî ne em a ku tê dixwazin em dibêjin ji bo xatirê demokrasî ku were Tirkî gereke mafê Kurda desturê de dîne cî bistîne ez bawerim ev ê pêvajoya ku nû dest pê dike ev proseya aşîtî dibêjin
او دولت ناوه که دن لید که لی ام دویجن پیوازویا آشتیه که دست پید که آشتی کی برومت کرد چه بوده دور دجی جبو خاطی که آشتی کی برومت پسیدکا کرد چمنا چاره سر بوده وی گاوجی بین آویتن دستور ده گره که ناسنامه کرده به قبول کرد اگه دستور ده ناسنامه کرده نه قبول کرد دستور نو چه بوده او فایده وی یعنی دستور که بره چی بو اوت بله کواتا برس امام yani dışarıda mercena ko Türkiye teda darbaz be تو جیزانی ل ترکیه پیتر هر جاره که ها بحث چاره سریا پرسا کردان تکرین جوانا باغچلی سر پرشکا به پیواژه دیگه تو زانی حالوستی بریان ها جوابو ادی دی چارچوبه گوارتنه ل دبریجی و اف پرسا که جدیه و هي هر کس که دزانه دبه گلک جاران اردوغان جی گوته به گلک سر ترکیه جی کتیه و اف پرسا حتی نها چاره سر نبویه که تو نبینی گلو نها ترکیه ده سالادارته گشنا قناعت پیوسته اف پرسا کردان برای رواز ناشتی دو چارچوبه دستوری بیچاره سر کردن نویسینا دستوری هند بابت و پرسانه به مافین کردان و بینه تثبیت کردن از باورم اوه پیوازویا آشتی اک دست پیکر نو که باحچلی 2024 پار چو پارلمنت و ترکیه ده چو دست خدا دست دم پارتیه و هفسرو کیوی و جوی کوره حتی ویگا و ابو دهمه بردوام دکه اف پیواژو اوه پسکریکا کرد جبو چاره سربوناوی اوه گاونه اساسی به آویتن yani ne avetin ev pevazo ev dest pe nekirna yani devlete yani Türkiye devlete kevne ne devlete külliye yani çıgav daveje ev jil gora bercevendiye xu bizaneyi daveje jbelviya ev gav ay devlet hatiye devlet Bahçeli ser nave devleta Türkiye hatiye ki vi gavi xwasiye baveje o Erdoğan ji vaka serokomare Türkiye ev ji ereni daye o CHP parti ka opozisyonu a muhalefeta Türkiye ev ji nabêna vêga divir de Kürt jî dixwazin divê pêvajoyê de jî bistînin o PKK ji bina xatirê viya devçek berda PKK xwe fesih kir yani ev pêvajo kî ew ê ewsa baweriyan wisa ew e ew ê berdewam bike o gav bi gav mafê gelê Kürt bi hava kî ew ê bîne lê gerek Kürt divir de yekîtiya wî yekrêziya wî tifaqê wî di nava xwe de hebin wextê ew çax ew ê Kürt xurt bin ew ê mafê xwe zêdetir baş biparêzin yani her çaperçe Kurdistanê de kongre netewî 2013 de li hewlêrê çêbû ew kongre sekinî ew kongre gerek dest pê bike Kürt navbera xwe de yekîtî û yekrêziya xwe zêdetir pêşve bixin yani ew çax zêdetir Kürt xurt bibin rojhilata navîn de jî pir guhartin hene yani wextê ku Kürt li her çaperçe Kurdistanê destyox bi nev xurt bibin ew dewletê dagirker jî ew dewletê ku Kurdara jî Kürt diware dijîn ew jî wê gore gav bavêjin ne jî 6 milyon Kürt hene li her çar Böyle برس İmam hediye tuzani jî Kurdistan da baş biya de facto her parçaya ki taybetmendiya xwe heye em ê behsê Türkiye bikin berdevka Dem Partiye dibêje pêwîst e gavên bilez bi vê pêvajeyê bê navetin demek e Dem Partiye daxwaza gavên bilez û bez dike ji bo ka pêvaje birêve biçe me besta dîtna de me besta Dem Partiye çi ye vê daxwazê dike gelû yani Dem Parti karekî pir zêde girtiye ser milê xwe û karekî dîrokî dimeşîne ji ber vê daxwazê Dem Partiyê hene ku yani çiqa zêde karekî dûdirêj bibe ve ew çax dibe ku xerab bibe yani ji ber vê dewlet madem biryar daye o rojhilata navîn de bi siheta bi deqa rewştê guhartin rokî ber rokî bilez bes dewlet jî evî gavnê hêdî bavêje ev gav heta vêga rastî dewlet gavekî kanûnî yasayî neavêtiye heta vêga gotiye Kürt hene mesela Bahçeli evha gotibû yani ev yek alî nameşe aşitî yani
civîkekî bi perek baskekî nikar bifira yani hedû alî jî gere gav bavêjin Kurd alî xwe de gav davêjin yani dewlet jî iktidara AK Partiye û dewleta Tirkî Erdogan û Bahçeli û wî gerek gavnê nû bavêjin ev gav çi ne ev gav kanûn û di destûrê de guhartin çêdibin. Kevata birês İmam Erdogan li Hollanda gotibû û li heftiyabê ew di gel Dem Partiye bicive heta gotibû Kurdan di nava Parlemana Tirkiye de bêguman bandoriyeke baş û nerên baş hene. Yani ev helwîstî Erdogan taybetî civînayî ya heftiyabê di gel Dem Partiye gelû tu çad bînî. Weke tê zanin Erdogan piştî 2015 cara yekemîn mehek berê tahmîna me de meh ya mehûnîvek berê tedê heyeta İmraliyê Sirrî Süreyya Önder û Pervîn Buldan çû wî ziyaret kir serdana wî kir ev ve cara duyemîn ew heyeta Dem Partiye ev car ji Erdogan hat gotin em werin em hev bibînin yani Erdogan wî daxuyani bi xwe da berî ewkê yani berî Dem Partî daxuyana wî daxuyanê Erdogan çêbû di vê hefta pêşiya me de wê hevdîtin çê ve di vê hevdîtinê de ew wisa bawerim ew gavnê erênî ji bo xatirê bên avêtin ew fikrê partiyê Dem Partiye bigire ew çawa gavbayên avêtin fikrê wan çi ye Dem Partiye çi ye ew wana bike çünkü di roberê jî disa Dem Partî çû wezîrê dadê Edalet Bakanı dibêje wezîr dadê hevîtin kir daxwaza xwe kêbû yani ê di zîndana de nexweş hene bê hiqûqî di zîndan de hene evana ger gav bê avêtin yani her dem Dem Partî bi diyaloga xwe weke kutî we jî nûçe xwe de got do jî çûba serokê Parlamenta Tirkiye Numan Kurtulmuş heyeta Dem Partiye Pervîn Buldan û Ovega Mithat Sancar vekîlê Ruhayê bi hev re çûn vê meseleyê şîrove kirin yani gavnê girîng Dem Partî davêje û xebatê girîng dike gereke dewlet jî û Partiya Erdogan jî Partiya Bahçelî jî vî karî meşîne. Birês İmam Taciyer parlamenterê berê HDP li Diyarbekirê gelme bû gelê spas birês İmam.